تنکرنا داعشê li Baxozê berdewam dike. Hêzên Sûriyayê Demokratîk hesede. Operasyona tunekirina terorê li dijî bermahiyên Daişê li Baxozê şerreke pir giran û hestiyar dike. Ev şeveke pir giran e ji bo Daişê. Şeva 12 Adarê ye. Ev dever jî tepeyê Baxozê ye. Hêdî ber bi şev ve diçe û şervanên Hesedê amadekariyên şerrekî pir giran dikin. Dibe got şerrê dawî be. Hêzên Sûriyayê Demokratîk bi çekên giran dest bi şer kir. Balafirîn koalîsyona navneteweyî û agirê şervanên Hesedê şeva Baxozê ronî dikin. Şervanek dibêje ew ê Baxozê îşev li ser serê çekdarên Daişê bikin doje. Niha ev şerê dawiyê niha şerekî pir giran derdikevir rû bi rû niha balafirîn koalîsyona navnetewî şervanên Hêzên Sûriyayê Demokratîk derbeyên pir giran li bermahiyên Daişê got li dawîtirîn deverekî pir biçûk mane şerekî pir giran didin. Li Daişê jî pir berxwe dide. Niha şevê şer pir giran e. وهلا عم نضرب داعش ام لداعش دخين وانا هي خدي هريما هري داويه وام جاني خوا قرباني ولاد بكين دناوا شرده هن مالباتن Daişê xwestin derkevin. Li mihwerê tepeyê Baxozê şervanên Hesedê şer bi demkî rawestandin. Ta gorê ji bo zarokan û jinên Daişê vekin. Got bigihêjin deverên ewle. Niha jî di demekê pir şerekî di navbera şerekî pir giran de ev derê Baxozê diqewimî. Hêzên Sûriyayê Demokratîk Hesedê derdora 6 malbatên terorîstên Daişê xwestin xwe radest bikin. Hêzên Sûriyayê Demokratîk ew rêşwar vekir derdora 6 kesî ne. Niha jî li vê derê hin jin hene zarok jî piraniyan hene. Jinên got henê jî ji hemwelatiyê cûr bi cûr in piraniya vî beşê vî alî ji aliyê Tirkmenistanê ne bi Tirkî de axivin. Hinek Holandî hene û hinek jî hemwelatiyê Sûriyeyê ne li wê derê jî hene. Cudabûna xelaskirina malbatên Daişê ji biyên berî wan ev bû got di nava şer de Hêzên Sûriyayê Demokratîk yanî kedeke pir mezin da heta karî bû ev zarokana ji nav wî agirî xelas bike. Daeş li ser destê şervanên Hêzên Sûriyayê Demokratîk bi piştîvaniya koalîsyona navneteweyî li Baxozê tune dibe. Zana Amer dengê Amerîka Baxozê.